Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê, li ser mijara biryara PYD û ferzkirina bacan li ser ajokarên Rojavayê Kurdistanê û guhertina nemreyên otombîlan. Em ê bêhtir vê mijarê guftûgo bikin gel mêvanê me Çalakvan Raman Huso niha li Stûdyo Arkemar amade ye. Dem baş birêz Raman. Mijara xistina fişarê û bacê û biryaran li ser otombîl û ajokarên Rojavayê Kurdistanê tu bi xwe te baş te ji nêzîk ve te şopandiye. Eger tu destpêkê zanyariyan bêhtir tu bidime derbarî vê biryarê û niha çi Rojavayê Kurdistanê çêdibe? PYD çi dixwaze? Belê dem baş ji te re û hemî temaşevanên Arkê re. Bê guman ev gavek ne nû ye ji em bêjin desthilata xwe ferzkirî li Kurdistana Sûriyê em bêjin çekdarên PYDê ku van kiryara dikin da ku xelkê ji bajar û bajarokên wan derxînin da ku projeya xwe li Kurdistana Sûriyê cîbecî bikin bi valakirina Kurdistana Sûriyê ji xelkên wê. Bêguman ev em bêjin ev biryar jî dikeve warê biryarên din yên guhertina em bêjin rêbazên xwendinê, em bêjin leşkeriya neçarî, em bêjin gelek biryarên din standin ku hemî diketin xizmeta projeya valakirina deverên kurdî, bajar û bajarokên kurdî. Biryara PYD'ê ya ku niha derxistine, Xelkê neçar dikin ku moleta seyarê ji dezgehên wan wergirin, tevî ku ev seyare di dezgehên rejîma Sûriyê de îmzekirî ne. PYD dixwaze bi riya vê biryarê hindek pereyan ji van xelkan bistîne. Bêguman ev biryar li hemî bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê belav kiriye. Dezgehên wan li hemî bajarokan fişarê li ser xelkê dikin da ku ew xelkên xudan seyare biçin dezgehên wan Em bêjin daxwaza moletê ji wan bikin da ku bikarin bi bi otombîlên xwe hatûçûnê di deverên di bin kontrola wan de bikin. Ku ev jî bûyî cihê nerazîbûna xelkên wê, xelkên Kurdistana Sûriyê jî. Ji ber ku Kurdistana Sûriyê û bajar û bajarokên wê dabeşkirî ye di navbera çekdarên PYD de û rejîma Sûriyê de. Dema ku welatiyên Kurd derbasî navçeyên di bin kontrola rejîma Sûriyê jî dibin, daxwaza em bêjin belge, belgeyên rejîma Sûriyê ji wan tê kirin ku daxwaza wan belgeyan dikin. Lewma niha xelkê me neçar in ji ber ku ketine navbeyna du agiran de, her du jî desthilatan xwe, desthilatên xwe ferz dikin li ser wan welatiyan û armanca her dukan jî wergirtina pereyan e ji wan xelkan. Baş yanî wekû te destpêkê digot PYD ev ne cara yekê ye ku biryara ku ha derdixe gelek biryar derheqê welatiyên Rojavayê Kurdistanê derxistiye ya vê dawiyê ev ew jî li ser otombêlayê û ajokaran e. Baş yanî mebesta sereke yan jî sedemên sereke ji standina PYD'ê ji van biryarê yanî tenê bes dixwaze hindek pereyan ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê bistîne? Bêguman gelek armancên wê hene. Du armancên wê sereke hene. Armanca yekê wergirtina pereyan e ji xelkê û ya di wan jî da ku projeya xwe bi serî kin ku Kurdistana Sûriyê vala bikin. Wekû fişarekê li wê xelkê dikin ew kesên ajoker ku em bêjin gepa nanê xwe û zarokê xwe ji wî karî dibin. Wê fişarê ser wan dikin da ku ew kesê mayî jî bikaribin nikaribin li Kurdistana Sûriyê bimînin. Gelek bandora wê heye dema ku kesê ajoker nikaribe van darîbeyan bacan bide PYD'ê, bê guman wê dev ji vê karê ajotinê berde, dema ku dev ji karê ajotinê berda, bê guman wê kesê ajoker jî hejmara wan kêm bibe li Kurdistana Sûriyê, bê guman nirxê hatinûçûnê jî wê li wan bajaran buha bibe di navbera bajarên em bêjin Kurdistana Sûriyê. Tevî tevî vê biryarê, biryara PYD'ê û sepandina bacan li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ajokar. Baş e yanî heta çi radeyekê danpêdan bi biryarên PYD'ê tên kirin tevî ku heta niha tu aliyek danpêdan bi rêveberiya PYD'ê nedaye. Bêguman PYD siyaseta fişarê li ser wan kesan cîbecî dike. Ew kesê ku em bêjin bi pabendiyê biryarên wan neke, bêguman wê were sizadan yan jî wê moleta çûn û hatinê jê were standin ku nikare hatûçûnê li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê bike, PYD fişarek mezin li ser wan ajokeran bi kar tîne da ku yan pabendiyê biryarên wê bikin yan jî. Baş ev biryar tenê li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê tên sepandin yan jî li ser welatiyên Ereb jî? Bêguman li ser hemiyan tê ferzkirin, bes em bêjin rêjeya Kurdan li deverên Kurdî bêhtir e ji ji kesên Ereb û bêguman yanî hindek Tiştek hindek amar ji me hene yanî 15,000 leyreyên Sûrî ji her ajokerekî werdigirin wekû bacekê wekû bacekê. Daxwaza kaxazekê dikin bera zimê ye navê wê bi erebî. Heqê wê. Nerxê wê 10,000 lêreyên Sûrî ye. Her wiha dema tu daxwaza moletê ji wan bike tê 30 hezarên lêreyên Sûrî bide dezgehên PYD'ê. Ji bilî 50,000 lêreyên Sûrî ê ajoker neçar e bide rejîma Sûriyê eger bixwaze seyara xwe aya wê belgeha wê ya salane nû bike wê 50 hezarî bide wan. Hejmara giştî dibe 110,000 lêreyên Sûrî. Ev hejmareya li cem welatiyên Kurd di vê rewşa aborî ya xerab de bêguman gelek gelekî zor e bi taybet ku derfetên kar tune ne û her wiha fişara ku li ser wan tê kirin yanî min peywendî bi çend ajokeran kir ne diwêran derkevin ser akranê televîzyonê û behsa vê mijarê bikin yanî ew kesên desthilatdariyê dikin li Kurdistana Sûriyê tirsek xistine dilê xelkê de ku newêrin behsa êş û azarê xwe bikin yanî êşek di dilê van ajokera de ye rizqê wan ji wan tê birîn bi riya van çekdaran lê ew nikarin ne li ser dezgehekê ne li ser radyoyekê ne li ser dezgehek ragihandinê behsa êş û azarê xwe bikin. Lewma me lîkolînek di vê derbarê de çêkir min hindek amar li cem xwe dane hev da ku ez behsa vê mijarê bikim. PYD hewl dide Kurdistana Sûriyê vala bike bi riya gelek biryarên xwe û ev jî biryarek ji wan biryarên wê ye. Baş te destpêkê de te got ev biryar bûyî cihê nerazîbûna ajokarên Rojavayê Kurdistanê. Te ev mijar te ji nêzîk ve wekû destpêkê min got te şopandiye, peywendiyên te li gel ajokaran heye. Eger tu ji me re behsa gazinên van ajokaran bike, çi dibêjin, gazinên wan çi ne? Ajokerên Kurdistana Sûriyê bêguman yanî ji bilî ev em bêjin zarîba ku tê ferzkirin ser wan ji aliyê pera ve neçar mane nema zanin bê bê wê belgeyên xwe li kû de çêkin. Niha pêştir beriya ku çekdarên PYD Kurdistana Sûriyê kontrol bikin berê xwe dan dezgehên rejîma Sûriyê ewraqên xwe belgeyên xwe nû dikirin û xilas dikirin. Lê niha dema ku Tabloya Rêveberiya Xweser ya bi ser PYD'ê ve li ser otomobîlê xwexin tûşî gelek kêşeya tên heger derbasî bajaran yan dever yan taxin di bin kontrola rejîma Sûriyê de bin. Rejîma Sûriyê daxwaz dike ev dibêje ev otomobîla han ne moletkirî ye û nayê qebûlkirin li cem wan. Lewma tûşî gelek kêşeya tên. PYD ji aliyekî di wan neçar dike ku tablo û hejmarên xwe û dezgehên xwe li serê xelkê xin, otomobîlan xin. Di bezdema ku ew ajoker derbasî deverên di bin kontrola rejîmê dibin, tûşî muşkileyeke meztir dibin ku ew rejîm daxwaza gelek belgeyan wan dike dibêje ev otomobîla te ne moletkirî ye û nabe tu hatûçûnê bi vê seherê bike ji ber ku tanaha rejîma Sûriyê gelek tax û deverên Kurdistana Sûriyê kontrol dike. Lewma Ev ajoker gilehiyê ji vê yekê dikin ku ew nizanin bê moletê ji kê yekê wergirin bi taybet ku hîn ew kesên ku daxwaza moletê dikin desthilatek ferzkirî ye ne desthilatek hilbijartî ye kesekî wan ne hilbijartiye da ku rêveberiya van bajar û bajarokan bin. Ev ajoker eger wekû nimûne welatiyekî bajarê Qamişlo eger biryarên PYD'ê cîbicî kiribe li ser otomobîla xwe dikare yanî neçar bûye ku biryarên PYD'ê cîbicî bike li ser otomobîla xwe dikare Biçe deverên di bin kontrola rejîmê de ku di heman demê de rejîm jî biryar derbarî ajokaran derxistiye. Bêguman metirsiyeke mezin wê li ser wî ajokerî hebe, ji ber rejîma Sûriyê ta niha bi hêz e li deverên Kurdî û ta niha kiryarên xwe distîne. Em dibînin çalakiyê wan li tevahiya bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê berdewam e, hêzên wan î leşkerî û yên ewlehî amade ne û cîbecîkirî ne di hemû bajarên Kurdî de. Bêguman ew kesê ku tabloya PYD yan çekdarên wê li ser otomobîla xwe xe, nikare derbasî deverên rejîma Sûriyê be, eger derbasî bû jî yan wê jiyanê têkeve metirsiyê de were sizadan û têkeve hepsê de yan jî divê Pereyên gelek bide heta ku bikare xwe ji wan dezgehên ewlehiyên rejîmê û sizayên wê xilas ke. Baş e, niha krîza benzînê çêbûye ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li tevaya Sûriyê, li Sûriyê bi giştî. Yanî û ne helbet nirxê benzînê jî gelekî zêde bûye. Yanî bi giranbûna bihayê benzînê, sepandina biryaran, her wiha neçarkirina welatiyan li ser dana bacan. Li gorî nerîna te tu wekû çalakvan wê derencam jê çi bin? Bêguman ev mijareke din e ku gelekî giring e di vî warî de li Kurdistana Sûriyê ku em bêjin sotemenî bi giştî peyda nabe, eger peyda dibe jî bi nerxekî gelekî giran e. Tevî ku çekdarên PYD'ê piştî ev hejmara mezin ji qurbaniyan û şerê ku kirin, piraniya zeviyên petrolê yên Sûriyê di bin kontrola wan de ne. Em dizanin deverên Kurdî deverên gelkî zengîn in bi sotemeniyê, bi petrolê, bi banzînê, mazotê, bi gazê. Em dibêjin beriya ku şoreş dest pê bike. Yanî dahatên Sûriyê hemî ji sûtemenî û petrola deverên kurdî bû. Tevî wê niha zeviyên Dêra Zorê hemî di bin kontrola çekdarên PYD'ê de ne. Lê beramberî wê ev zevî û ev petrol ka bi kû de vediçe? Ev pirsyar beriya çend rojekî raporteke em bêjin rojnameyeke Amerîkî bû. Got ev petrol û sûtemenî bi nehînî tê veguhestin ji bo rejîma Sûriyê. Got rejîma Sûriyê jî vê van dahatan bi kar tîne ji bo em bêjin mesrefê yan jî piştgiriya mîlîsên bi ser xwe ve bike ku ecindeyên wê xizmeta wê dikin. PYD em bêjin zeviyên petrolê bi kar tîne ji bo ecindeyên xwe yên hizbî. Ew jî biryareke ji aliyê wê yê ku hewl dide ku ev dahatên deverê bi giştî ji bo xwe bibe. Bêguman PYD dizane ku ew li deverê gelekî namîne û em bêjin temenê wê li deverê kêm bûye. Lewma dixwaze bêhtirî derfetan bi kar bîne da ku pereyên bêhtir ji xwe re bibe û ji ber ku ew hesabê çûna xwe dike di ey roj di berî berî em bêjin rojekê. Baş e, pirsa min ê dawî ji te re birêz Raman. Yanî PYD gelek biryar derheqê welatiyên Rojavayê Kurdistanê de derxistine û di kiryarên xwe yê hovane de li dijî welatiyên Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ji bo rêgirîkirinê li pêş binpêkirinên PYD'ê divê çi were kirin? Divê çawa çawa wê rêgirî li pêş van binpêkirinan were kirin? Bi texmîna te. Bêguman guhertineke siyasî pêwîst û bi lez li devera kurdî de heye. Yanî miletê kurd ev e em bêjin heşt sal, bêhtirî heşt sal e di bin zilm û fişara rejîma Sûriyê û PYD'ê de ye. Pêwîst e tevgera siyasî ya wekû Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bi rêya hevdîtinên xwe, bi rêya lev û tevgera xwe niha hewl dide ku di devera aram de ya ku tê pêşbînîkirin ku were avakirin amade be. Ji ber ku hemî pêşbîniyên navdewletî dibêjin cihê PYD'ê li wê de nîne. Pêwîst e Encûmena Niştimanî ya Kurd ya li Sûriyê xwe amade bike da ku rêveberiya deverên Kurdî bike. Bêguman PYD di rojên xwe yê dawî de ye. Hebûna wan li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistana Sûriyê nemaye. Wan pişta xwe bi Amerîka girtin lê Amerîka bi tenê wan bikaranî ji bo şerê DAIŞ'ê. Tirk hebûna wan qebûl nakin. Her wiha wan hevalbendî di nava Sûriyê de ji xwe re nehiştin û hevalbendên Kurd jî nehiştin. Çend rêkeftinên Kurdî çêbûn. PYD pabendî bi wan biryara nekir. Bê guman dem dema Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ye. Dema bê heger Cihê xwe bigire û bikaribe cihê PYD'ê bigire û bêguman cihê PYD'ê nemaye û ev zilm û zora ku li miletê Kurd kir bêguman bû bû rê bû dafeek ji xelkê re ku pişta xwe bidin wan û alîkariya hemî hêzan bikin da ku ew wekû desthilat li Kurdistana Sûriyê nemînin. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Raman Hiso Çalakvan tu îro mêvanê me bû zor spas ji bo te. Spas.